Piştî ceribandinên hezaran salan û ji hev derxistina pincar giyayê siruştî, çanda komkirina pincaran ji serdema dayiksalarî heya roja me ya îro berdewam e. Civaka Kurd jî mîna hemû civakên din demsala biharê qesta pincar giyayê siruştî dikin. Berê jiyana mirovan piranî li ser giya û lawiran bû. Lê piştî pêşkeftina teknîk, teknolojiyê jiyan jî guherî. Berhem ji dest derbazî makîneyan bû. Lê dîsan jî niha ev çanda komkirina pincaran li gundan berdewam e. Vê carê mijara me li ser kireng anku kengirê ye. Kireng pincarekî bistirî nava wê bi şîr e. Du cûrên kirengan hene, kirengzerik û kirengtehlik. Salekî nêr û êk mê ye. Kirengzerik ji bo xwarina rojane tê kirin. Ji kirengzerka mê benîşt çêdikin. Kirengtehlik ji bo werzê zivistanê piranî tê rakirin, zer dikin, dixin nava avsorgê de, dikin cerikan û radikin. Lê di vî serdemî de dikin sarîngehan de. Rêbazek din jî heye, zer dikin, hişk dikin û ji bo zivistanê radikin. Dema kirengtehlik pîr dibin, êdî ji dewaran re radikin. Sûdên kerengê. Kereng didan û pidiyê didanan qahîm dike. Kesên pirsgirêka wan ya pidî û êşa diranan hebe, kireng dermanê herî baş e. Kireng bi qasî macûna diranan ji spîkirinê re karîger e, diran spî dike. Ya herî baş ew e hûn benîştê kirengan bicûn. Kireng ji îltihaba guh û kesên pirsgirêka guh heye jê re baş e. Kireng kevir berên di zirav de hebin derdêxe. Kireng birîn, êş û werêmînên ku di meîdê de çêdibin sax dike. Dilê mirov li hember xwarinê jî vedike. Kireng fişara xwînê, dext anku tansiyonê sererast dike. Taybetmendiyekî herî baş û diyar di kirengê de heye, xwînê temîz dike. Kesên fişara xwînê, dext anku tansiyona wan hene, têxe rewşekî normal de. Kireng hevsengiya şekir, sukeriyê çêdike. Kireng mirov li hember nexweşiyên şekir, sukeriyê diparêze. Kireng pirsgirêka bêxwînî, bêhalî bi mirov re nahêle. Kireng toksînê davêje ji derve. Ji ber antîoksîdan di nava kirengê de heye, di nava laşê mirov de madeyên pîs û bizerer dertêxe ji derve. Spas wa me temaşe kir.